Silav, ez Kar Ferîq im. Ev rûke dê behsa aşûb û rastiyên zankoyê keyn. Li destpêkê ez pîrozbayiya hemî qutabiyên qonaxa amadeyî dikem ku der çûyn û çûyne qonaxa zanîngehê. Em nûke sala 2018 dijîn û mezintirîn hêcet çi mena bo nîne ed vî çerxî de, çunke nûke çerx çerxê dîjîtalî ye. Berî hîn rexnê sîstemê bigirin, berî hîn bijin sîstemê faşil e, bizanin ew xwendina tu dixwînî tu şêl ser enternetê bara pitiriya wê peyda key. Anku sîstemê xwendinê çendê faşil bît qutabî beşeke ji wî sîstemî. Bo nimûne, Zankoya Harvard ku yeke ji baştirîn zankoyên cîhanî, ev zankoye çi cêwazî navbeyna wê zankoyê û zankoyekê nîne ku li Herêma Kurdistanê bîtin. Ew zanistê ew li wê rê pêşkêş dikin her heman zanist e, ew ê di Herêma Kurdistanê hebît yan tu şê ser enternetê peyda key. Eger tu xwe pêliye pîviya mamostayî ve û eger tu xwe pêliye pîviya zankoya xwe ve û eger tu xwe pêliye pîviya wan kitêban ve ew ê tu li zankoyê dixwînî, piştrast be tu çi cara pêş nakevî. Pêşkeftin ji te dest pê diket. Xala duê, Xwebexşiyê çi pê ve nayêt? Nexêr, vê çendê çi rastîbûnî ne. Xwebexşî tiştekî gelekî giring e û li gelek dewletên pêşkeftî beşeke ji menhecên zankoyan û tête nîşandan bo qutabiyan û dibîte beşekin ji nimrên wan. Wan çar salên zanîngehê bi xwe bidane wek karek. Rojane tu ji xew radibî, spêdeyan ta êvariyan, bizane ku tu hîn çêwerê xwe pêş bêxî da ku xwe berhev keyî bo jiyana xwe ya pêşerojê. Lewra karên xwebexşî yê berdewam be li ser wan û xwe fêr bike. Çunke her ew kare ne te amade dikin bo jiyana te. Xala siyê. Eger tu lîvya planên hikûmeta me bî, dê gelek mînî ta ku tayîn bî. Şîna tu PUBG bikey an çî hindek yariyên dî bikey li ser înternetê xwe mijîl ke li ser çend malperekên baş ku tu mifayê jê wergirî. Şiyanên xwe yên kompûterî pêş bixe, şiyanên xwe yên dîzaynê pêş bixe, şiyanên xwe yên fotografiyê pêş bixe. Ev kare pêşeroja te ne. Li dûmayê eger te vid kesekê serkeftî bî, ev çar sale yê li berahiya te, weberhinanê di xwe de bike. Qîmetê bide xwe û berdewam ser xwe kar bike. Pêkolê bike. Ji xwe dest pê bike.